6 Bara ajelê kevî. Xwedaya min şerê şeytanê derkî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pesin ji bo Xwedê ye, afirînerê asîmana û erdê ku tarîtî û ronahî çêkir. Hêşta jî ew ê nebawer hemberana bo Xwedanê xwe datînin. Ew ê ku tu li heriyê afirandî, paşê rewşeke taybet û demek diyarkirî ragihand ku Xwedê tenê pê dizane. Hêşta jî tu gumanê dikey. Ew Xwedê ye li asîmana û li ser erdê. Xwedê nihêniyên te dizanît û ewa tu aşkera dikey jî û Xwedê dizanî tu çi dest xwe we tînî. Çi nîşane li nîşaneyên Xwedanê wan re ji bo wan nayên lê ew pişta xwe didenê. Lewma ewan haşa li rastiyê kirin dema ku bo wan hat. Lê ew zûyane dê nûçeya heman ew tişta ku wan tiranê xwe pê kiribûn dê bigihîte wan. Meger ew nabînin ku me çend nifş pêş ewan de li nav birine. Me gelek li we qahîmtir ew li ser erdê raçandin. Li asîman re bi firawanî baran li ser ewan de şande xwarê û me vekir ku çemên herikî li ber pêyê wan de meşiyan. Hêşta jî li ber xatira gunehên wan me ew li nav birin û piştî wan me nifşa evên dîke înan. Tenanet eger me bo te nivîsîneke pîroz li ser kevile nivîsî ba û şandiba xwar û ewan bi xwe destê xwe jî dabayê. Hêşta jî evên nebawer dê gotiban xêncî cadûyeke zelal ew e hîç tiştek dîke nîne. Ew dibêjin çima firişteyek bo wî neşandine xwarê. Lê eger me firişteyek. şandiba xwarê, dê dadgeha wan jî bi yekcarî hatiba kirinê, bêyî ku derfetek bi wan hatiba dan. Bi rastî eger me ew kiriba firişte, dîsa jî me dê ew di şêweyê mêrekê de şandiba û ew cil kiribana ber ewan de ku ew dikene ber xwe. Tirane bi peyamberên pêş te de jî hatibû kirin û ewên ku tirane kiribûn, pê ew sizayê hatine dorpêçkirin ku tirane pê kiribûn. Bêje li ser erdê bigerê û serhata ku serê evên haşayê lê dikin bibînin. Bêje ya kê ye? Ewa di asman û erdê de. Bêje ya Xwedê. Ew erkê rehmê kêşaye ser xwe. Bêguman di roja we jiyanê de Xwedê dê we kom biket. Sebaret bi ew hindê çi guman nîne. Ewên ku riha xwe wenda kirine bes bawer nakin. Ewa ku bi şevê yan jî bi rojê radiwestît ya Xwedê ye. Xwedê dibihît û dizanît. Bêje ez ê çawa bikarim xêncî Xwedê parêzvanek dîke wergirim? Afirînerê asmana û erdê, Xwedê ku xwarinê dide, belê Xwedê naxwit. Bêje ferman li min hatiye kirin ku ez yekemîn bim ku xwe radestê Xwedê bikim. Nebime yek li wan ku hevala ji bo Xwedê peyda dikim. Bêje eger ez serpêçiyê li Xwedanê xwe bikim, ez li sizaya roja gelek mezin ditirsim. Xwedê dê bi rehm bît digel her kesê ku di wê rojê de Xwedê lê xweş bît. Ev serkewtine zelal e. Eger Xwedê bi karesatê destê xwe li te bide, kes nikarît wê de bibet, bes Xwedê nebît. Û eger Xwedê bi başî destê xwe li te bidet, bes Xwedê şiyan li ser hemû tişta heye. Xwedê bilindtirîn serwer e li ser. hemû rehteberê xwe. Xwedê dadwerê agahdar e. Bêje çi tiştek li gewahiyê de mezintirîn e? Bêje Xwedê gewah e li navbera te û min de. Ev Qur'ane sirûş bi min hatiye dan ku ez pê ew ê we agahdar bikim û her kesê ku digehîtê. Erê hûn bi rastî gewahiyê didin ku xêncî Xwedê xwedên dîke hene? Bêje ez bi xwe gewahiyê nadim. Bêje Xwedê tenê Xwedêyek e û ez bê guneh im li her tiştê ku hûn dikene hevalê Xwedê. Ew ên ku me nivîsîna pîroz daye wan, ew ê nas dikin. Her wekû ew kurên xwe nas dikin. Ew ên ku rihên xwe wenda kirîne, bes ew bawer nakin. Kî li ew kesê nerastiyek herî mezintir diket ku direvekê li dijî Xwedê çêdiket yan jî haşayê li eşkereyên Xwedê diket. Bi rastî ew ên ku nerastiyê bikin sernakevin. Roja ku em hemûya kom dikine ser hev û em dê bêjine ew ên ku hevala ji bo Xwedê peyda kiribûn kî wene? Ew ên we digotin hevalê we bûn. Ew dê tenê bêjin bi Xwedê Xwedanê me em li wan nebûn ku heval bo Xwedê peyda kiribûn. Bibînin ew çawa li dijî riha xwe direwa dikin û ew ên ku wan dahênane, ew bêxwedan hêlane. Li nav ewan de hindek hene ku guhdariya te dikin, lê belê me qapax danane ser dilê wan. Lewma ew tênagihin û keratî di guhê ewan de ye. Tenanet eger ewan hemû nîşane jî dîtibûn, dîsa jî ewan bawerî pê nedikirin. Dema ew ên nebawer têne bal te digel gengeşê dikin, dibêjin xêncî efsaneyên ew ên pêş de ew e hîç tiştek dîke nînin û ew pêşgîriya ew ên dîke li ew ê dikin û. Xwe jî li dûr radigirin. Lê xêncî riha xwe ev kesê dîke wêran nakin. Lê ev tênagihin. Eger tenê te karîba bibînî dema ku wan li ber agir radiwestînin, ev dê çawa bêjin. Eger tenê me karîba paş de vegerên, me dê haşa li nîşanên Xwedanê xwe nekiriba û em dê li nav bawermenda daban. Belê ewa ku wan pêş de diweşart dê li wan aşkera bît. Tenanet ew paş de wergerandibana jî ew dê tenê wergerana ser heman ew tişta ku li wan qedexe bû. Bi rastî ew direvînin. Ew dibêjin xêncî jiyana me li ew dinyayê de tiştek dîke çinîne û em nayêne vejandin. Eger tenê te karîba bibînî dema ew li hember Xwedanê wan de têne rawestandin. Xwedê dê çawa bêjît? Ew e rastî nîne? Ew dê bêjin, Belê bi Xwedanê me. Xwedê dê bêjît bes êşê tam bikin, çimkî we bawer nedikir. Ewan dorandiye. Evên ku haşayê li hevdîtina digel Xwedê dikin ta ew dema ku nişkida demjimêr tê ew dê bêjin mixabinî li me ku me çi bala xwe nedaye ew ê. Ew dê barê xwe li ser pişta xwe hilgirin. Bêguman ewa ku ew hildigirin ne baş e. Jiyana ew dinyayê xêncî leyîzê û hiş belawiyê tiştek dîke nîne. Lê ji bo evên ku hişyarê Xwedê ne, mala dawiyê bêhtir e. Çima hûn hizra xwe bi kar nayînin? Em baş dizanin ku ya ew dibêjin te xemgîn diket. Ew haşayê li te nakin. Evên nebaşkar haşayê li ewa Xwedê eşkerekiriye dikin. Bêguman pêş te de jî haşa li peyamberên dîke jî hatibû kirin. Lê ew bi bênferehî li hember haşayê rawestan û zirar gihişte wan. Ta ku yarmetiya me gehişte wan. Kes nikarît gotinên Xwedê veguherît. Bêguman pêşda hindek zanyarî li ser peyambera bo te hatiye. Eger haşaya nebawera ji bo te gelek dijwar e, bes eger tu dikarî li bindarêkekê bin erdê de bigerî yan jî li pêlekanê bo asmane ku bo wan nîşaneyekê bîne. Lê eger Xwedê xwastiba, Xwedê dikarî bo rênwîniyê hemûya bigehînî te yek. Lewma çi cara yek li wan nezana nebin. Tenê ew ê ku dibihên dê bersivê bidin. Sebaret bi miriya jî Xwedê dê wan vejînît û paşê ji bo bal Xwedê ew dê bêne zivirandin. Her wisa ew dibêjin çima li bal Xwedanê wî re çi nîşane bo wî nehatine şandin xwarê. Bêje bêguman Xwedê şiyana vê heye ku nîşaneyekê bişînîte xwarê. Lê piraniya wan nizanin. Hemû ew rihtiberên li ser erdê û balindeyên ku bi perên xwe difirin mîna we civak in. Me hîç tiştek li tomarê de pişt guhê xwe nehavêtiye û li herî dawiyê de ew dê bêne komkirin bo bal Xwedanê xwe. Evên ku haşayê li nîşaneyên me dikin, ker û lal in û li tarîtiyê de ne. Xwedê dihêlît her kesê ku Xwedê dixwazît li rê derkevît û her kesê ku Xwedê dixwazît dadinê te ser rêya rast. Bêje we li ber çav girtiye eger sizaya Xwedê yan jî demjimêr bê te ser we. Xêncî Xwedê hûn dê gazî ew ê dîke bikin. Eger hûn dê rast bêjin. Belê bi rastî hûn dê gazî Xwedê bikin eger daxwaza Xwedê bît. Xwedê dikarît wê de bibet ewa ku bûye hokar ji bo gazîkirina we. Û paşê jî hûn dê bîra xwe bibin ewa ku hûn niha dikene hewalê Xwedê. Me pêş te de ji bo neteweyên dîke jî şandine û me bi dijwarî û hejariyê. Li wan da, belke li ber hindê ew xwe îstîxar bikin. Bes çima dema ku sizaya me hate ser wan, ewan xwe îstîxar nekir, lê dilê wan req bû û şeytan kiryarên wan li pêş çavê wan balkêş kirin. Lewma dema ku wan ew bîreweriya ku wergirtibûn li bîr kirin, me deriyê hemû tiştan li ser ewan de vekir ta ku paşê ewan li nav ewa ku bi wan hatibû dan şadî kir. Me nişka da li wan da û ew bêhêvî man. Ew netewên nebaşkar hatine li nav birin. Pesn bo Xwedê bît, Xwedanê hemû dinyaya. Bêje li ber çav bigirin. Eger Xwedê bihîstin û dîtina we la biriba û dilê we jî pêçaba, xêncî Xwedê dê kîjan Xwedêyî karîba ewan ji bo we bizwerînît. Lê binêrin ku em çawa bi rêbazên cuda eşkereyên xwe şirove dikin. Hêşta jî ew pişta xwe didenê. Bêje li ber çav bigirin. Eger nişka da sizayê Xwedê bête ser we, yan jî hegera wê hebît, meger xêncî neteweya nebaşkar dê kesek dîke li nav biçît? Me tenê peyamber şandin ku mizgîniyê û agahdariyê bidin. Lewma evên ku bawer dikin û xwe radest dikin, bi wan çi tirs çi nabît, ne jî ew dê xemgîn bin. Sebaret bi evên ku haşa li nîşaneyên me kirin, li ber xatira hindê ku ew bi pêdagirî serkêş bûn, ew dê bêne eşkencekirin. Bêje ez nabêjim xezîneyên Xwedê li bal min in, ne jî ez ewa nedîtî dizanim, ne jî ez dibêjim we ku ez firişte me. Ez tenê peyrevî li ewa ku bo min eşkere bûye dikim. Bêje meger kure wekhev e digel evê ku dibînît. Çima hûn hizir lê nakin? Pê evê agahdariyê bide evên ku ditirsin ku dê bêne komkirin bo pêşiya Xwedanê xwe. Ewan kes çinabît bes Xwedê nebît ku wan biparêzît û kes jî nikarît bi wan navbêjvaniyê biket. Belke li ber hindê ew hişyar bin. Ewên ku sibê û êvariya gazî Xwedanê xwe dikin û ewên ku bes li rûmetê Xwedê digerin. Li xwe dûr neke. Ne tu ji bo hîç yek li kiryarên wan berpirsiyar î ne jî ew bo hîç yek li kiryarên te berpirsiyar in. Eger tu wan li xwe dûr bikey, tu jî dê bibiye yek li wan nebaşkaran. Bi vî şêweyî me hindek li wan pê ewên dîke taqî kirine. Belke nebawer bêjin ewane ew mirov in ku Xwedê li nav me de qencî li wan kiriye. Meger Xwedê bêhtir nizanî ku ewên spasdar kê ne? Dema ewên ku bawerî bi eşkereyên me dikin têne bal te, bêje aştî li ser we bît. Xwedanê we xwe erkdar kiriye ku bi rehm bît. Eger her yek li we bi nezanî kiryarek nebaş kiribît û paşê peşîman bît û rêya xwe serast kiribît, bes Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Bi vê rêbazê em eşkereya şirove dikin ku rêbaza tawankara aşkera bît. Bêje li min qedexe ye ku xêncî Xwedê ez biperestim ewên ku hûn li kêleka Xwedê de gazî wan dikin. Bêje ez peyrewî li hestên we nakim, ji ber ku ez dê li rê derkevim û ez li wan nabim ku hatine rênwînî kirin. Bêje ez li ser bergên zelal li bal Xwedanê xwe we radiwestim. Her çend ku hûn haşayê lê dikin, ewa hûn lê digerên bilezînin min çinîne. Dadwerî tenê bo Xwedê ye. Xwedê rastiyê dibêjît û Xwedê baştirîn dadwer e. Bêje eger ewa hûn lê digerên ku bilezînin li bal min ba dê dadwerî li ser. Ew mijara li navbera min û we de hatiba kirin. Lê Xwedê baş dizane kî nerastkar e. Kilîlên ewa nedîtî li ba Xwedê ne; kes wan nizanît bes Xwedê nebît. Xwedê dizanît çi li ser erdê û deryayê de ye. Bêyî zanista Xwedê hîç pelgek nawerît, ne jî tenê dindikek di tarîtiya erdê de heye, ne jî her tiştek ter bît yan jî hişk bûyî ku li tomarek zelal de nebît. Xwedê ye ku di şevê de vedibet, dizanît ku we li rojê de çi kiriye û carek dîke we radiket ta ku dema we ya diyarkirî tejî dibît. Paşê ji bo bal Xwedê ye ku hûn dê vegerin û Xwedê dê we agahdar biket ku we çi dikir. Ew serwerê herî bilind e li ser koleyên xwe de. Xwedê parêzvana dişînîte ser we ta ku dema mirin tête ser her yek li we. Peyamberên me ew diben, ew lê nakevin. Paşê dê hemû bêne vegerandin bo bal Xwedê, Xwedanê wan yê rastî. Bêguman dadwerî ya Xwedê ye. Xwedê bileztirîn e li hesabdanê de. Bêje ev kê ye? We li tarîtiya li ser erdê û deryayê de diparêzît. Dema ku hûn bi îstixarî û nihênî gazî Xwedê dikin. Eger ev me li vê rizgar ket, bêguman em dê li spasdara bin. Bêje Xwedê we rizgar diket li evê û hemû tengasiya. Hêşta jî hûn evê dîke li kêleka Xwedê de diperestin. Bêje Xwedê hêz heye ku li jorî yan jî li jêr sizayê bişînîte ser we, yan jî li bin pêyê we de yan jî we parvekete li ser aliyên xwedanakokî. Wisa li hindeka biket ku tama tundûtîjiya evên dîke bikêşin. Lê binêrin em çawa bi rêbazên cûr bi cûr eşkereyên xwe şirove dikin. Ji bo ku hûn. Têbigihin. Lê mirovno, hêşta jî hûn haşayê lê dikin, tenanet ku ew rastî ye jî. Bêje ez parêzerê we nînim. Her nûçeyekê dema xwe ya diyarkirî heye ku dê bê te jî, hûn dê ev ê bizanin. Dema hûn rastî ev mirova tên ku bi henek sebaret bi eşkereyên me dipeyivin, pişta xwe bidine ewan ta ku ew basê mijarek dîke dikin. Eger şeytan bîra we bibet, bes dema hate bîra we digel evên ku ewa nerast dikin nerûnên. Evên ku hişyarê Xwedê ne bi hîç şêweyekê bo evên dîke nayêne berpirsiyarkirin. Tenê erkê wan ew e ku bînine bîra wan. Belke li ber hindê ew hişyarê Xwedê bimînin. Bihêle evên ku dînê xwe tenê weke leyîz û hişbelavî wergirtine û pê jiyana ew dinyayê hatine lêbandin pê ew ê bîne bîra wan. Bila hîç rihek li ber xatira ewa dest xwe êxistî bêpayan neyête sizadan. Li xêncî Xwedê we kes çi nabît ku we biparêzît û navbêjvaniyê jî biket. Her tiştekê jî ew di şûnda pêşkêş bikin jî ev nayête pejirandin. Ewane ev in ku li ber xatira destkewtên xwe dê li nav biçin. Ewan bo vexwarinê dê awa kelandî û eşkenceyek bi jan hebît. Çimkî ewan bawer nedikir. Bêje dibiya li cihê Xwedê de em bangî ew ê bikin ku ne çi qazancê digihînîte me û ne jî çi zirarê. Piştî ku Xwedê em rênwînî kirîne dibiya em li ser vaniya xwe bizivirin. Weko kesekî gêjbûyî ku şeytana bo nav çolê han dabît. Herçend ku hevalên wî bo rênwîniyê gazî wî bikin, were bal me. Bêje rênwînî ya Xwedê ye. Ferman li me hatiye kirin ku em xwe radestî Xwedanê hemû dinyayê bikin û nûbêjan bikin û hişyarê Xwedê bin. Bo bal Xwedê ye ku hûn dê hemû bêne komkirin. Ew ê afirînerê asmanan û erdê bo rastiyê. Di ew roja ku Xwedê dibêjît bibe ev heye. Peyva Xwedê rast e. Di ew roja ku zirna tê jenîn, padîşahiya Xwedê ye. Ew ya nedîtî û ewa dîtî dizanît. Xwedê dadwerê agahdar e. Dema Îbrahîm gote Azerê bavê xwe: Çawa tu dikarî buta weke Xwedê wergirî? Ez dibînim tu û netewa xwe bi zelalî li rê derketine. Aha wisa me padîşahiya li ser asmanan û erdê nîşa Îbrahîm da ku ew bibîte yek li wan ku arxayîn e. Dema ku tarîtiyê xwe ser wî da pêça ew stêrkek dît û got ew e Xwedanê min e. Lê dema ev ava bû, wî got ez hez evên ku ava dibin nakim. Û dema ew dît ku heyv hilat, wî got ew e Xwedanê min e. Lê dema ew jî ava bû, wî got eger Xwedanê min min rênwînî neket, ez jî dê li nav ew mirova de bim ku li rê derketine. Paşê wî dît roj hilat û got ew e Xwedanê min e. Ew e gelek mezintir e. Lê dema ew jî ava bû, wî got netewa min, ez xwe li hemû ewa ku hûn li tenişt Xwedê de diperestin diparêzim. Bi rastî min rûyê xwe zivirandiye bo aliyê ewê ku afirînerê asmanan û erdê ye. Yektaperestek rastîn im. Ez yek li wan nînim ku hevala ji bo Xwedê peyda dikin. Netewa wî digel wî de gengeşe kirin û wî got hûn çawa dikarin sebaret bi Xwedê digel min. Gengeşê bikin dema ku Xwedê ez rênimînî kirîme. Ez li hîç tiştekî natirsim ku hûn dikene hevalê Xwedê. Meger Xwedanê min tiştek dîke bixwazît. Xwedanê min hemû tiştê di zanistê de dorpêç diket. Hûn çawa naînine bîra xwe? Çima diviya ez bitirsim li ewa hûn dikene hevalê Xwedê? Çima hûn natirsin? Hûn ew tiştên ku Xwedê çi desthilat bo wan neşandiye dikene hevalê Xwedê. Eger hûn dizanin kî li her du aliya zêdetir maf heye ku hest bi tenahiyê biket. Ewên ku bawerî hene û baweriya xwe têkilî nerastiyê nakin, ewan dê tenahî hebît û ew in ku hatine rênimînî kirin. Wisa bû ew gengeşeya ku me daye Îbrahîm li dijî gelê wî. Her kesê ku em dixwazin em pileya wan bilind dikin. Xwedanê we dadwerê zana ye. Me Îshaq û Yeqûb dane wî û me ew rênimînî kirin. Her wek ku me pêş de Nûh jî rênimînî kiribû û di nav ocaxa wî de jî Dawûd, Silêman, Eyûb, Yûsif, Mûsa û Harûn. Aha wisa em padaş didene evên ku karê baş dikin. Zekeriya, Yehya, Îsa û Eliyas jî ew hemû duristkar bûn. Îsmaîl, Elîsa, Yûnis û Lat jî me li ser wey mirovên dîke qencî li wan jî kir û li nav bav û bapîrên wan, ocaxa wan û birayên wan de me ew hilbijartin û rênimînî kirine ser rêyek rast. Ew e rênimîniya Xwedê ye. Bê evê rênimînî diket her yek li koleyên xwe ku Xwedê dixwazît. Eger wan evên dîke kiribana hevalên Xwedê dê hemû kiryarên wan yê pêş de. Pûç bibûn. Ewana ev in ku me nivîsîna pîroz, têgihiştin û pêşbînî daye wan. Tenanet eger ew bawerî pê nakin jî, me ew spartiye ew mirova ku nebawer nînin. Ewana li wan in ku Xwedê rênimînî kirine. Lewma peyrewî li rênimîniya ewan bike. Bêje ez ji bo evê daxwaza çi padaşa li we nakim. Xêncî bîranînekê ji bo mirova ew e tiştek dîke nîne. Ewan çi tê girtinek li pîwana rast ya Xwedê nîne. Dema ew dibêjin Xwedê çi tiştek bo ewê ku dê bimrît neşandiye xwarê. Bêje ev kê bû ku nivîsîna pîroz şande xwarê? Ewa ku Mûsa weke ronahî û rênivîniyek bo mirova îna. Ewa ku we kire perên cuda, hindek aşkera kir û gelek lê veşart. Hûn fêrî evê kirin ku we nedizanî, ne jî bav û bapîrên we zanîbûn. Bêje Xwedê, paşê lê bigerê, bila ev di peyvîna xwe ya bêkêr de mijûl bin. Ew e nivîsîna pîroz e ku me şandiye xwarê bo erênîkirina ewa pêş evê de hatiye û ji bo te ku pê dayika gunda û hemû derdora wê agahdar bikey. Evên ku bawerî bi dawiyê dikin, bawerî pê dikin û nobêja dikin. Kê dikarît li ew kesê nebaştir bît ku direvekê li dijî Xwedê berhem tînît yan jî dibêjît eşkereyek bo min hatiye. Dema ku çi eşkere bo wî nehatine şandine xwarê yan jî evê dibêjît ez jî dikarim tiştekî wekhev ya eşkereya Xwedê eşkere bikim. Eger te karîba jana di êşa mirina ewan de bibînî, dema ku firişte destê xwe dirêjî ewan dikin, rihên xwe bînine der. Îro. Sizayek serşorker dê bi we bête dan. Ber xatra gotina tiştên direw sebaret bi Xwedê û haşakirin li eşkereyên Xwedê û xwe mezin kirinê. Niha tu tenê hatî bal me, weka cara yekê me tu afirandî. Hemû tiştê ku me dabû te, te li paş xwe hêlaye. Em navbêjvanê te digel te de nabînin ku te digot ew hevalên Xwedê ne. Navbera we qetiyaye û evên ku te digotin li te bezir bûne. Ev Xwedê ye ku tov û dindika meyve ker vediket. Ev zindî li mirî tînî te der û mirî li yê zindî. Ev Xwedê ye. Ew e çawa hûn hatine xapandin. Ew serê sibê dipişkivînît. Ew şev bo bêhnvedanê çêkiriye û roj û heyv bo pîwanê. Ew ye darêjandina evê bihêz û zana. Ew e ku stêr çêkirine ku di tarîtiyê de li ser hişkatî û deryayê hûn bi wan bêne rênwînî kirin. Bêguman me nîşanî şirove kirine ji bo mirovên ku dizanin. Ew e ku li rihekê tu dahînayî. Her wisa cihê jiyan û bêhnvedana te jî. Bêguman me nîşane şirove kirin ji bo ew mirovên ku têdigihin. Ew e ku avê li asîmane dişîne xwarê. Pê wê em hemû tiştekê çilû didin. Paşê jî şînahiyê lê derdixin û li vê jî dexl û danên tejî. Di rêzên nêzîk de ku li ser pişta evê dike siwarbûyî derdixin. Li dara xurmê jî ûşiyên nizmê daliqandiyê xurmê tên û rezên tirî, baxên zeytûna û hinara jî hene. Rengê hev didin lê ciyawaz in. Li meyweyên wan binihêrin. Dema ku ev meywe didin û digihinê, bi rastî li evê de bo ev netewa ku bawer dike nîşane. Hene lê ewan cin kirine hevalên Xwedê, her çend ku Xwedê ew afirandine û bê hîç çeşne zanistek rast ew kur û keça bi Xwedê ve girê didin. Xwedê gelek li vê bilindtir e ku ew bi wî ve girê didin. Dahênerê asmana û erdê. Çawa Xwedê dikarît xwedan zarok bît, dema ku Xwedê hevjîn nîne û Xwedê hemû tişt afirandine. Xwedê zanista li ser hemû tişta heye. Ew e Xwedê ye, Xwedanê te. Xêncî Xwedê çi Xwedêyê dîke nînin. Afirînerê hemû tişta. Lewma Xwedê bipereste. Xwedê parêzerê hemû tişta ye. Çi dîtin nikarin Xwedê wergirin, lê Xwedê dîtina werdigirît. Xwedê nazik û agahdar e. Li bal Xwedanê we re bo we ronakbîrî hatiye. Eger her kesek bibînît, ji bo riha xwe dibînît. Her kesek goreyê wê bît, ew e li dijî wî ye û ez parêzvanê we nînim. Ahan wisa em eşkereyên xwe bi rêbazên cuda şirove dikin. Lewma ew dibêjin te xwendiye, li ber hindê em ew ê ji bo ew netewa ku dizanin zelal dikin. Peyrewî li ew ê bikin ku li bal Xwedanê te re ji bo te eşkere bûye. Çi Xwedê nînin bes ew nebît. Pişta xwe bide wan ku evên dîke dikene hevalê Xwedê. Eger bi xwestina Xwedê ba ewan heval bo Xwedê peyda nedikirin û me tu nekirî parêzvanê wan, ne jî tu parêzerê ewan î. Bêrêziyê bi evên ku ev li kêleka Xwedê de gazî wan dikin neke, bila ew jî ber xatira dijminatiyê û bi nezanî bêrêziyê bi Xwedê nekin. Lewma me kiryarên her civakekê li pêş çavê wan xemilandiye. Paşê ew dê vegerîne bal Xwedanê xwe û Xwedê. Dê wan agahdar ket ku wan çi dikir. Ew bi Xwedê sûnd dixwin, bi sûnda xwe ya herî mezin. Eger bo wan jî nîşaneyek bêt, bêguman ew dê bawerî pê bikin. Bêje nîşane tenê li bal Xwedê ne. Çi tiştek dê we tê bigihînît. Eger nîşaneyek jî bêt ew bawer nakin. Em dê çav û dilê wan vê de bizvirînin. Her wek cara yekê ku wan bawerî pê nekir û bihêlin ew li serhildana xwe de kûre bigerin. Tenanet em firişta jî bo wan bişînine xwarê, mirî jî digel wan bipeyivin û me hemû tişt kom kiribana pêşiya wan jî dîsa jî wan bawer nedikir. Meger Xwedê bixwazît lê piraniya wan nezanin. Aha wisa me ji bo her pêşbînekê dijminek destnîşan kiriye. Mirovek şeytan û cinek şeytan. Hindek li wan peyvên balkêş pêşniyarî evên dîke dikin ku bikarin bilêvînin. Eger ew daxwaza Xwedanê te ba ewan venedikir. Ber vê hindê waz li wan û dahênanê wan bîne. Lewma dilê evên ku bawerî bi dawiyê nakin dê biçîtê û belke li ber hindê ew pê keyfxweş bin û her tiştê ku ew dikin ew jî bikin. Dibît ez xêncî Xwedê li çi dadwerên dîke bigerim dema ku ew ji bo we nivîsîna pîroz bi zelalî şirovekirî şandiye xwarê. Evên ku me pêş de nivîsîna pîroz daye wan, dizanin ku Xwedanê we ew e bi rastiyê şandiye xwarê. Li ber hindê nebe yek li wan ku gumanê dikin. Peyva Xwedanê te di rastî û dadperweriyê de hatiye cih. Kes nikarît peyvên Xwedê veguherît. Xwedê bihîstine zanîne. Eger tu peyrewî li piraniya evên ser erdê. Bikey ew dê te li rêya Xwedê de derêxin. Xêncî texmîna ew peyrewî li çi tiştê dîke nakin. Xêncî direwa jî ew çi tiştê dîke nabêjin. Bi rastî Xwedanê te bêhtir dizane kê li rêya Xwedê derdikevît û Xwedê bêhtir dizane kê rênivînî kiriye. Li ber vê hindê ewa ku navê Xwedê li ser de hatibe gotin bixwin, eger hûn bawerî bi eşkereyên Xwedê dikin. Çima hûn ewa ku navê Xwedê li ser de hatiye gotin naxwin, dema ku Xwedê pêş de bo we şirove kiriye ka Xwedê çi li we qedexe kiriye. Xêncî ewa ku hûn neçar man, lê piraniya wan bêyî ku hîç zanistek hebin pê hestê xwe evên dîke li rê dertêxin. Xwedanê we evên ku sînora dibezînin bêhtir nas dike. Xwe li gunehkirinê biparêzin, çi bi aşkera çi bi nihênî, çimkî evên ku guneh dest xwe êxistine dê li ber xatira ewa ku kiribûn dê bêne sizadan û ewa ku navê Xwedê li ser de nehatibîte gotin nexwin, çimkî ew serkêşiyek gelek mezin e. Bi rastî ew şeytan in ku peyrewên xwe han didin ku digel te gengeşê bikin. Eger tu peyrewiyê li wan bikey, tu jî dê hevala ji bo Xwedê peyda bikey. Meger ewê ku mirî bû û me vejand û ronahî dayê de ku pê li nav mirova de bigerît, wek hev e digel ewê ku li tarîtiyê de asê maye û çi cara tê de dernakevît. Lewma kiryarê nebawera li pêş çavê wan hatine xemilandin û li ber hindê me tawankarên herî mezin danane nav hemû gundekê ku bername rêjiyên xwe li wê derê de bikin. Ew tenê bernamerêjiya li dijî. Riha xwe dikin lê ew tênagihin. Dema ku nîşanek bo wan têt ew dibêjin em çi cara bawer nakin ta ku nîşanek weka ku bi peyamberên Xwedê hatibû dan bi me jî bête dan. Lê Xwedê bêhtir dizane ku eşkereya xwe danê te kî derê. Li ber xatira bernamerêjiyên wan dê serşorî li hemberî Xwedê de û eşkenceyek dijwar dê bête serê tawankara. Dema Xwedê bixwazît kesekê rênivînî biket ew singê wan bo xweradestkirina Xwedê diveket. Her kesê ew bixwazît li rê derêxît ew singê wan qahîm dimiçît weka ku ew hildikêşine bo asimanê. Bi vî awayî ye ku Xwedê qirêjê didanê te ser evên ku bawer nakin. Ew e rêya Xwedanê te ya rast e. Me eşkereyên xwe ji bo evên ku bîr tînin şirove kirîne. Ewan dê li bal Xwedanê xwe mala aştiyê hebît û weke padaş ji bo kiryarên wan ew dê li wan hişyar bît. Ew roja ku Xwedê hemûya kom dikete ser hevdu. Koma cina ve gelek mirov hene. Hevalên wan li nav mirova de dibêjin Xwedanê me hindek li me li evên dîke behre biriye. Lê niha em giheştine ev dema ku te bo me diyar kiribû. Xwedê dibêjît mangeha we agir e û ta bêdawiyê hûn dê li vê derê de bimînin. Meger Xwedê curek dîke bixwazît. Xwedanê te dadwer e, zana ye. Li ber xatira ewa ku wan bi destê xwe êxistibû, em hindek nebaşkara dikene hevalê evên dîke. Koma cin û mirovan meger li nav we de peyamber nehatin ku eşkereyên min bo we bixwînin û we agahdar bikin ku hûn dê ew roja xwe bibînin. Ew dê bêjin. Em li dijî ruha xwe gewahiyê didin. Jiyana ew dinyayê ew li rê derêxistin û ew dê li dijî ruha xwe gewahiyê bidin ku ew nebawer bûn. Lewma Xwedanê we li ber nebaşkariyê bajêra wêran naket, eger şêniyên wê agahdar nebin. Her kesekî pêka kiryarên xwe pileyek heye. Xwedanê we bêagah nîne li her tiştê ew dikin. Xwedanê we çi pêwîstî nînin û rehm heye. Eger Xwedê xwastiba, Xwedê dikarî we li holê raket û ewên dîke danê te cihê we. Her wekû Xwedê hûn li zarokên mirovên dîke berhem înan. Bêguman ewa belêniya wî bi we hatiye dan dê bêt û hûn nikarin lê birevin. Bêje netewa min bo cihê xwe kar bikin. Bi rastî ez karkerek im. Hûn dê zû bizanin kanê kê li dawiyê de dê bi xwe malek hebît. Bi rastî evên nebaşkar ser nakevin. Ev pişkekî li berhem û ajelên ku Xwedê afirandine bo Xwedê parve dikin û dibêjin ew e bo Xwedê ye. Ev gotina wan e û ew e jî bo hevalên me. Pişka hevalên wan nagihîte Xwedê, lê pişka Xwedê digihîte hevalên wan. Ew çend nebaş dadweriyê dikin. Her wisa hevalên wan pêş çavê gelek butperesta ciwan kiriye ku zarokên xwe bikujin ji bo ku wêraniyê bînine serê wan û ewan di dînê wan de gêj kin. Eger Xwedê xwastiba ewan wisa nedikir. Li ber vê hindê waz li wan û ewa ku wan berhem înaye bîne. Û ew dibêjin ew ajel û berhem qedexe ne û tenê ewên ku em dihêlin dê bikarin bixwin. Vêga gotina wan hindek ajel hene ku wan li şolkirinê azad kirîne û hindek dîke jî ev navê Xwedê li ser wan de nabêjin. Derew e li dijî Xwedê. Xwedê dê wan siza bidet ber xatira ewa ku wan berhev tîna û ew dibêjin ewa di zikê wan ajala de ye tenê bo nêrên me ye û ev li jinên me qedexe ye. Lê eger ew miriye ewan lê pişkek lê hebît. Xwedê dê wan siza bidet ji bo ewa ku ew bi Xwedê ve girê didin. Xwedê dadwer e, zana ye. Bêguman ew dê bidorînin. Ewên ku li ber gêjî û bêyî zanist zarokên xwe dikujin û qedexe dikin ewa ku Xwedê ji bo wan qanûnî kiriye û sebaret bi Xwedê derewa berhem tînin. Ew dûr li rê derketine û ew nehatibûne rênimîkirin. Xwedê ye ku baxçeyê parêzdayî û bêparêz berhem tînît. Darê xurma çandina xwarinên ciyawaz, zeytûn, hinar, wekhev û ciyawaz. Ber vê hindê dema ew meywe digirin hindekê lê bixwe û di roja çinînê de deynê wê bidin. Lê zêdereviyê nekin. Xwedê hez mirovên zêderev naket û ajelên ku diçerin û bara hildigirin û ewên biçûktir jî li ewa ku Xwedê ji bo we dabîn kiriye, bixwin û şûnpêyê şeytane neşopînin. Ew bi aşkera dijminê we ye. 8 cot li peza du û li bizina du. Bêje meger Xwedê qedexe kiriye her duyên nêr yan jî her duyên mê yan jî ewa di zikê her du mêya de. Pê zanistê min agahdar bikin eger hûn rastiyê dibêjin û li hêştira du û li çêla jî du. Bêje meger Xwedê qedexe kiriye her duyên nêr, her duyên mê yan jî ewa di zikê her du mêya de yan jî tu gewah bûyî dema Xwedê ew fermane dane te. Bes kê li ewe nebaştir e? Ew ê ku. Bê zanist li dijî Xwedê derewa berhem tînît ku pê mirova li rê bibete der. Bi rastî Xwedê mirovên nebaşkar rênwînî naket. Bêje li ewa ku bo min eşkere bûye, ez çi tiştekê nabînim ku bo xwarinê qedexekirî bît, xêncî ewa mirarbûyî, xûna diherikît, goştê beraz e ku bi rastî ew pîs e, yan jî qurbaniyek guneh ku li ser de her navek xêncî navê Xwedê hatibîte gotin. Lê eger li ber neçariyê zor bo kesekê bêt, nek li ber daxwaz yan jî zêdegaviyê, bes Xwedanê we lêbihûr e û birehm e. Me li cihûya qedexe kir hemû ajelên ku çeng hene û dohnê çêl û pez jî li wan qedexe kir, xêncî ewa ku li ser pişta wan e yan jî di rewiyê wan de ye yan jî ewa ku bi hêstikê wan we dizeliqît. Bi wî awayî li ber serhildana wan me ew siza dan. Bêguman em rast dibêjin. Eger ew haşayê lê bikin, bêje Xwedanê we Xwedanê rehma berfireh e, lê pêşgiriya sizaya Xwedê bo ser mirovên tawankar nayête kirin. Evên ku hevala bo Xwedê peyda dikin dê bêjin, Eger Xwedê xwastiba me heval bo Xwedê nedidanandin, ne jî bav û bapîrên me, ne jî me dê çi tiştek qedexe kiriba. Her wisa evên pêş wan de jî haşa kirin ta ku ewan eşkenceya me tam kirin. Bêje we çi zanistek heye ku hûn bo me derêxin? Hûn tenê peyrevî li texmîna dikin û hûn tenê direwa dibêjin. Bêje gengeşeya tewaker tenê ya Xwedê ye. Eger Xwedê wisa xwastiba, Xwedê dê hûn hemû rênwînî kiriban. Bêje gewahê xwe bînin. Bila gewahiyê bidin ku Xwedê ewe qedexe kiriye. Eger ew gewahiyê bidin, digel wan. Gewahiyê nede. Peyrewî li hestê evên ku haşa li eşkereyên me kirîne nekin û evên ku bawerî bi dawiyê nakin û dema ku wekhewa ji bo Xwedanê xwe peyda dikin. Bêje werin, ez dê bêjme we ku Xwedanê we çi li we qedexe kiriye. Çi tişta neke hevalê Xwedê, bo dayik û bavê xwe baş bin. Li ber hejariyê zarokê xwe nekujin. Em dê bo we û bo wan jî dabîn bikin. Li bêrewiştiyê nêzîk nebin, çi bi aşkera yan jî bi nihênî. Rihê nekujin. Ewa ku Xwedê qedexe kiriye. Tenê bi mafdarî nebît. Ev ye ku Xwedê fermanê li we diket hûn bikin. Belke li ber hindê hûn hizra xwe bi kar bînin. Nêzîk malê sêwiya nebin, meger we baştirîn mebest hebît, ta ku ev pêvgehît pêka dadperweriyê bi pîvan û kêşana tewav bidin. Em barê zêde li hîç rihekî nakin ku nekarin hilgirin. Dema hûn dipeyvin dadperwer bin. Eger xizmê nêzîkî we jî bît. Peymana Xwedê bi cih bînin, ew e ye, ewa ku Xwedê fermanê li we diket hûn bikin, belke li ber hindê bête bîra we. Ew e rêya min ya rast e. Lewma bişopîne û rêyên dîke neşopîne, çimkî hûn dê li rêya Xwedê derkevin. Ew e ye ewa ku Xwedê fermanê li we diket ku hûn bikin, belke li ber hindê hûn hişyar bin. Paşê me nivîsîna pîroz a tewav da Mûsa. Ji bo evên ku karê baş dikin, hemû tişt bi zelalî şirove kir û weka rênwînî û rehm bi wî awayî belke li ber hindê ev bawer bi civîna digel Xwedanê xwe bikin. Ev e jî nivîsîneke pîroz e ku me şandiye xwarê, peyreviyê lê bikin û hişyarê Xwedê bin. Belke li ber hindê hûn rehmê wergirin. Neket hûn bêjin pêş me de nivîsîna pîroz tenê bo du koma hatibû şandine xwarê lê me hay jê nebû ku wan perwerda çi dîtibû. Yan jî neket hûn bêjin eger tenê nivîsîna pîroz bo me hatiba şandine xwarê em dê li wan bêhtir hatibana rênivînî kirin. Lewma li bal Xwedanê we re belgeyên zelal, rênivînî û rehim bo we hatiye. Bes kê dê bikarît li ew kesê nerasttir bît? Ew ê ku haşayê li eşkereyên Xwedê diket û pişta xwe didete wan. Em dê ew ên ku pişta xwe didene eşkereyên me bi eşkenceyek bijan siza bidin. Çimkî ewan pişta xwe didayê. Meger ew çavnihêr in ku firişte bêne bal wan yan jî Xwedanê we bêt yan jî hindek li nîşaneyên Xwedanê we. Ew roja ku hindek nîşaneyên Xwedanê we bên çi rih li baweriya xwe qazancê nakin eger ewan pêş de bawer nekiribin yan jî li rêya baweriya xwe çi başî dest xwe neyêxistibin. Bêje çavnihêr bin. Bi rastî em jî çavnihêr in. Ew ên ku dînê xwe dabeş kirîne û bûyîne mezheb, te çi tişt digel wan nebît. Doza wan tenê li bal Xwedê ye. Paşê Xwedê dê wan agahdar biket ku ewan çi dikin. Her kesê bi kiryarek baş bêt dê 10 cara hemberanê vê bidenê. Lê her kesê bi kiryarekê nebaş bêt dê tenê hemberanê wê bidenê û nerastî li wan nayête kirin. Bêje Xwedanê min ez rênivîniyê rêyek rast û dînek serast kirîme. Baweriya Îbrahîmê yektaperest ew li wan nebû ku heval ji bo Xwedê peyda dikirin. Bêje nûbêjên min û rêûresmên qurbaniyên min, jiyan û mirina min hemû bo Xwedê ne. Xwedanê hemû dinyaya. Xwedê çi heval. Nîne. Ewe ye ew fermana li min hatiye kirin û ez ew ê yekemîn im ku xwe radestê Xwedê bikim. Bêje dibiya ez xêncî Xwedê li xwedanek dîke bigerim, dema ku Xwedê xwedanê hemû tişta ye. Xêncî ewa li dijî xwe hîç rihek tiştek dîke dest xwe nayînît. Çi barhilgirek barê barhilgirek dîke hilnagirît. Paşê vegera we bo bal Xwedanê we ye û sebaret bi ew tiştên ku we li ser de ciyawazî hebû Xwedê dê bêjîte we. Ev ê ku hûn li ser erdê kirîne cêgir û pileya hindek li we li evîn dike bilindtir diket. Ku li rêya ew tiştên ku Xwedê dayîne we, we taqî biket. Xwedanê we lezgîn e li siza danê de, lê bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet.